Du çîrokên Helîmayan hene ku qedera wan çawa jî dişibe hev. Gunehên wan digirin, bêbextiyê dikin û îlaweyan pê de tînin. Navê bavê her duyan jî Hesen e. Yek li Serhedê ya din jî Bêşebabê jiyaye. Ez ku dû bextê wanî reş ketim, derbarê Helîma Hesen Axa de kekê Îbrahîm Îlîm Sever û Mihemed Nûrî Guneş, derbarê Helîma Heso de jî dengbêjê me yê hêja kekê Kerîmê Jîrkî alîkariya min kirin. De werin em niha kê xeber din? Em ji Serhedê Helîma Hesen Axa xeber din. Hesen Axayê Îbrahîm Axa biraziyê Gulî Cewer Axa ye. Gulî Cewer Axa min di çend çîrokên xwe yên berîn de jî behs kiribû, di dema çarê Ûris de gilawe û general e. Hesen Axa xwediyê gundê Kerem Beglîga Îdirê ye. Gund di ber devê çemê Erez de ye, niha Erez li vir sînorê Ûrisê diyar dike. Ecoyê pizmamê Hesen Axa mirovekî biaqil e û zane ye. Tavilê jê derdixe ku Nadoyê serxulamê Hesen Axa mirovekî buxdan û bêbext e. Hesen Axa hişyar dike. Jê re dibêje, Ez benê, şaş fehm neke. Lê tu ya bi zimamê xwe bikî, vî Nadoyî ji derê xwe dûr xe. Xêr ji vî nayê. Hesen Axa dibêje, Ji bo debara kar û barê me û êlê, hewce ye li ber derê me yekî mîna Nado jî hebe pizmam. Lê gotina Ecoyê derê, pîşka Nadoyê derê axê keve. Du zarên Hesen Axa hebûne, Helîme û Mûsa. Helîme keça xama Mûsa hêj çend salî bûye. Dilê Helîma Hesen Axa dikeve biroyê xulamê wan. Biro xortekî serxwe bûye, bi bejn û bal û bedew bûye. De Xwedê malê xizaniyê xerab bike. Biro ne anegorî devê axê bûye ku Helîmê bixwaze. Ka li ku hatiye dîtinê ku xulamek keça axakî bixwaze. Ya ku bi sedan sal in di çîrokan de ji me re tê gotin jî wisa nîbû cimaeta ezîz. Axa xulamê xwe yê bûye evîndarê keça xwe Heft salan bê heq didan xebitandin û di dawiya dawîn de jî tiştek dianîn sêrî û keça xwe nedidanê. Erê em bêne çîroka xwe. Dema ku evîndariya Helîmê û Biro tê bihîstinê, Biro winda dibe. Hin kes dibêjin tiştek anîne sêrî, hin kes jî dibêjin ji belayê reviye, ji Erez derbas bûye, serê xwe hildaye ber bi Rewanê çûye. Xwişkeke Hesen Axa li wî alî Erez mêr bûye. Helîme jî ji dû windabûna Biro ji Erez derbas dibe, serê xwe hildide diçe mala meta xwe. Hinek dibêjin ji mala bavê xwe xeyîdiye, hinek jî dibêjin na na dû Biro çûye lê nedîtiye. Meta wê ji tirsa Hesen Axa Helîmê çendekî şûnda şûnva tîne. Ji mezinên êlê, Atêşê Mûsa û çend kesên din jî dikevin navberê Hesen Axa Helîmê dibaxşîne. Êdî Nadoyê serxulamê axê çav dike textê axê an jî Helîmeya axê ye nayê zanîn. Rojeke ku Hesen Axa di dîvanê de tenê ye û bêhna wî ji ber vê meselê teng bûye, îmana xwe dişewitîne jê re dibêje. Le Hesen Axa. Helîmê bi biro re serê xwe kiriye yek. Tu bûyî benîştê devê şîrîgan. Heke tu vê şermê ji ser navê xwe ranekî, weleh ne rind e. Axa wekî dînan ji dîvanê derbasî alî malê dibe, Nado jî dide dû wî. Helîme rûniştibûye û zikê Mûsayê birê xwe têr dike. Bi çav pêketinê Hesen Axa şûr ji ber xwe dikişîne û rikêfî Helîmê dike. Helîme bi rabûnê re Musayê birayê xwe dide ber dilê xwe. Lawa dike, dibêje bavo ez qîza te me, tu yê bi gotina vî zalimî min bikujî. Nado dibê, haş xwe ebe Hesen Axa, namûsa xwe paqiş ke. Dest davêje, Musa ji hemêza Helîmê derdixe. Hesen Axa ku şûr davêjê, şûr di navkêlka Helîmê de rûdinê. Helîme bi êşa şûr defekê dide bavê xwe, şûr di dêst de Hesen Axa ser piştê dikeve. Helîme bi wî halê xwe yî birîndar jî ji ber ku bavê wî erdê ketiye, xwe davêje piyê bavê xwe dibêje bavo min bibaxşîne. Min bêhurmetî kir ji te re bavo. Nado Musa davêje erdê û xwe pê re digihîne, şûr ji destê Hesen Axa hil dide û Helîmê dide ber şûran. Xwîn ketiye çavê Nado û Hesen Axa. Helîmê bi şûr qet qetî dikin. Dixin telîsan, Nado û Fehroyê xulamê axê telîsan didin pişta xwe û dibin davêjine çemê Erez. Hê jî li Îdirê tê xeberdan. Dibêjin mezinan gotiye Erez dema ku Helîme hilda hemêza xwe deng hildabû, digiriya, diqîriya, qirçîniya Erez Erş û ela hildabû. Yên ku ev zalimî nebihîstibûn jî haydar bûn. Ferxo ji tirsana cî bi cî li wir dimire. Nado jî hişê xwe hildide. Heya dawiya emrê xwe saro baro xeber dide. Ji Musayê kurê wî zar çê nabin, ûrt ocaxa Hesen Axa jî li ser riyê dinyayê vedimire.